Kar û xebatê Peymangeha Bilind ya Hunerê a Hilala Zêrîn kerem bike tu me re parve bike. Taybet dixwest di aliyê hunerî de em gorî mefhûmê jin, li gorî zanista jineolojîk, gorî felsefeyekê a jin jiyan azadî em hunera xwe pêş bixînin û vê şoreşa hanê bi şoreşeke hunerî ya jinane birêve bibin û pêşengtiya wê bikin. Ji bo wê jî di 29 meha 11 2024 de ji xwe Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn yan jî Peymangeha Bilind a Jin deriyê xwe vekir, dest bi perwerdehiyekî xwe astekî bilind bi rêbazekî akadîmî, zanistî perwerdên hunerê di qadên wekî şano, sînema, muzîk, wênesazî û peykersaziyê dida meşandin. Ji xwe Aras me me salekî ji perwerdehiyê li dû xwe hişt. Di hundirê wê sala hanê de hejmareke ji jinên ciwan, jinên bedew, jinên hezkirinên hunerê me bi hev re salekê qedand ku ji tevahî cografiya Bakur Rojhilatê Sûriyê, ji Helebê heta Efrînê, heta Kobanê û Girê Spî, heya Reqê, heta Qamişlo û Hesekê û heta Dêrikê ku rastî jî wek muzeyîkekê em hatin cem hevdu, me salek ya perwerdehiyê li dû xwe hişt. Ji xwe zor û zehmetiyê wê jî hebûn helbet. Hinekî di aliyê em karin bêjin çavkaniyên hunerî yê ku bi zimanê kurdî hinekî zehmetiyê wê hebûn. Li ser vî esasî dîsa ji bo girtina xwendekara di peymangehê de me deriyê serlêdanê vekir. Deriyê serlêdanê du alî bûn rêbazê wê. Rêbazekî wê ku direkt bi rêbazekî mubaşer yanî karîbûn mehekê sax hemû kesên ku ji hunerê hez dikin dixwazin xwe di aliyê zanista hunerî de pêş bixin rêbazekî akadîmî fêr bibin karîbûn serlêdan bikirana şert û mercê wê jî hebûn Aras di her beşekî yê peymangehê de ji ber ku ev peymangeheke bilind e. Ne peymangeheke tenê ku amadehiyê ji bo du sala yanî di astekî sînordar de perwerda xwe pêşkêş bike. Yanî asta wê a perwerdehiyê di asta zanîngehekê de ye û bilindtir jî.